Me wek Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ di heştê Adarê Roja Jin a Cîhanê de kampanya li dijî qirkirina jin bi bedengî xweparastinê me îlan kir. Di çarçoveya vê kampanyayê de ji xwe kampanyayekî li ser asta cîhanê ye. Bi taybetî jî li dijî van şerên ku rû didin yanî bi giştî jî di naveroka vê kampanyayê de xweparastin herî zêde jî me derxistiye pêş. Di çarçoveya vê kampanyayê de ji xwe ji meha Adarê heya vê em bêjin van rojan jî ji xwe heta servegera fermanê jî ya dehemîn wê berdewam bike. Di çarçoveya vê kampanyayê de peywendî li gel sazî, dezgeh, em bêjin çalakvanên sivîl, çalakvanên siyasî, rojnamevan yên ku di Iraqê de bi taybetî jî peywendî li gel wan çêbû. Li ser esasê van peywendiyan kampanya me weke TAJÊ bi wan re hate parvekirin. Yenî em bêjin bi taybetî jî hedefê me, armancê me ji vê kampanyayê Bi taybetî jî weke em jinên ku di Iraqê de jiyan dikin, em çawa dikarin meselen di vê kampanyê de bibin bersiv yan jî em çawa dikarin bi hev re yekîtiyekî ava bikin ji bona ku li beramberî van êşên xweparastinekî em bêjin mefhûmekî parastinê bidine pêşxistin. Xebatekî li ser vê esasî hate meşandin. Peywendiyê me bi gelek jinên Iraqê re em bêjin ji 17 mihafazeyên Iraqê peywendiyê me bi jinan re çêbûn. Yenî peywendiyên ku bi wan jinan re hate çêkirin herek ji wan jî em bêjin berpirsê saziyekî jinan e yan jî em bêjin rojnamevan e yenî xwedî erk û berpirsiyartiye li cihê ku li jiyan dike di nava civakê de bi wan jinan re peywendiyê me çêbûn. Li ser vî esasî jî weke gavekî destpêkê em dikarin bêjin me li gel van jinan daxuyaniyekî hevbeş da ragihandina ragihandinê ku meselen jin ji Iraqê beşdarbûna xwe kampanya TAJÊ ragihandin. Ev nuqte gelekî girîng bû. Ji bo ku meselen weke jinên Êzdî bi taybetî jî em anha li Şingalê de ku em bêjin parçeyek ji vî welatî ye ji Iraqê ye em di vê dê de xwe bi rêxistin dikin. Ev rêxistinbûna tevgera jin bi taybetî jî cihekî weke Şingalê de Em bêjin bi jinên dîtî re peywendî pêşxistin, em bêjin tecrûbeyên xwe bi hev re parve kirin gelekî girîng bû. Li ser vê esasî wisa peywendiyê me berdewam kirin. Yekî em bêjin meha şeş çûndinê me weke TAJÊ yê Mûsilê çêbû, bi jinan re hevdîtin hate çêkirin. Jinên ku pê re hevdîtin hatin çêkirin ew jî em bêjin endamên rêxistin, munezeme, û em bêjin rêxiraw yên jinan bûn bi taybetî jî di Nînovayê de. Di nava vê em bêjin naveroka van hevdîtina de ya jî di nava van nîqaşên ku hatine derbaskirin de bi taybetî jî ev xal hate nîqaşkirin. Meselen taybetî jî em bêjin di serdema ku yan jî em bêjin di dema ku DAIŞ'ê êrîşî vê herêmê kirî, êrîşî Şingal kirî, Mûsil kirî, Tilehfer kirî, zerarê ku dayîne civakê, zerarê ku di şexsê jin de meselen dayîne hemû meselen em bêjin Ferdê civakê çawa meselen jinekî ku bikaribe parastin bike, meselen mefhûmê parastinê pêş bêxê, ew ê çawa karibe civaka xwe biparêzê. Li ser vî esasî wisa kampanya bi wan re hate parvekirin. Bi rastî jî meselen pêşwazîkirina jin em bêjin bi taybetî jî di van hevdîtinan de ji bo nama weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidî pêşwaziyekî gelekî wisa bi mane bû. Gelekî girîng bû ev peywendiyê me bi jinên Iraqê re ji xwe wê berdewam bike. Taybetî jî di vê çarçoveya vê kampanyayê de bi hev re li gel van saziyên ku me bi wan re hevdîtin kiribû çalakî li Mûsilê hat lidarxistin. Çalakiya ji bo bîranîna heştemîn ya 19 jinên ku ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve li Mûsilê di meha Hezîranê de ku 19 jinên Êzdî hatibûne şewitandin di qefesên hesin de li gel van jinan li gel van rêxistinên jinan çalakî wisa em bêjin hate lidarxistin ji bona bîranîna van jinan. Yenî bi rastî jî meselen xebatên me di nava vê kampanyê de bi taybetî jî beşê ku em girîngî dinê tê beşê meselen yenî rêxistinên jinan em bêjin jinên siyasetmedar, rewşenbîr, rojnamevan yê ku xwedî erk û berpirsiyar in meselen di nava civakê de peywendiyê me li gel van jinan em gelekî girîngî didin vê yekê ji bo ku meselen li vê axa ku em bi hev re lê jiyan dikin, li vî welatê ku em bi hev re lê jiyan dikin, divê yekîtiyekî jina were pêşxistin. Di roja îro de meselen yanî di nava nîqaşê me bi van jinan re jî meselen. Dema ku derdikeve mesela em hemû mijaran digirin nava xwe bi taybetî ji mijarê kampanya ji ber ku kampanya ne tenê ji bona jinên Êzdî ye yan jî em bêjin ne tenê ji bona êrîşên ku 2014 bi serê vê civakê de hatiye yanî giştî êrîşên li ser civakê giştî êrîşên li ser jinan çawa li beramberî wê bûna bersivek çawa em dikaribin hemû bi hev re li beramberî van êrîşan yên ku di şexsê jin de civakê bi temamî hedef digirê em çawa dikarin bibin dengê parastinê. Di naveroka kampanyayê de meselen ji xwe herî zêde ev derdikeve pêş li ser vî esasî wê xebatê me berdewam bikin. Ji dervê Iraqê jî mesela em dikarin bêjin di çerçoveya kampanyayê de em bêjin peywendiyê me li gel jinên Rojhilata Navîn em bêjin heye. Mubadereya ku yê jinan mesela li ser asta Rojhilata Navîn Bakurê Efrîqiya li ser vê esasî panel hat lidarxistin, daxuyanî hate dayîn. Yanî di astekî baş de wisa em bêjin di astekî mezin de xebatên kampanya berdewam dike. Ji xwe em bêjin ya herî zêde jî wisa di nava vê kampanya de ku bi rastî jî meselen yek ji rengên herî dewlemend yên çalakiyên di nava vê kampanyayê de ye beşdarbûna jinên enternasyonel ji derveyî welatiyê vê kampanyayê. Meselen li gelek deveran çalakiyên em bêjin bi alên YJŞ'ê Yekîniyên Jinên Şingalê hatin darxistin bi slogana işte YJŞ'ê rûmeta me piştgiriya xwe ji bona YJŞ'ê ji bona rêxistinên rêxistina Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ bi vî awayî em bêjin ragihandin. Ji xwe di naveroka vê kampanyayê de meselen xebatên me ew ê di vê çarçovê de berdewam bikin. Di demê pêş de ew ê hevdîtinê me li gel jinên Iraqê ji sazî û dezgehan ew ê zêdetir berdewam bikin. Yanî em ê hewl bidin ku bi rastî jî meselen di naveroka vê kampanyayê de em ê hewl didin ku xwe bigihînin tevahî jinan bi taybetî jî jinên Iraqê ji bo ku em bikaribin tecrûbê xwe bi hev re parve bikin ji bo ku em bikaribin yanî giştî yanî nêrînek yan jî em bêjin fikrekî ji bo parastinê em bidine avakirin. Yanî em duê bawerî dine ku bi rastî jî meselen ev kampanya her kes xwe di nav de bibînê, hemû jin xwe di nav de bibînin ji bo ku em bikaribin meselen bi hev re tekoşînekî wisa hevpar bidine meşandin. Ji ber ku tekoşîn yek alî bê ew ê di astekî de zehîf yanî zeîf were meşandin. Ji ber wê yekê jî meselen her kes di nava vê kampanyayê de xwe dîtin yanî hemû êrîşên li ser jinan di naveroka vê kampanyayê de meselen mefhûmê parastinê pêşxistin em gelekî girîng dibînin. Li ser vê esasî jî wisa xebatên me yên kampanyayê berdewam bikin. Yanî kampanya heta salvegera dehemîn a fermana sê tebexa 2014 ne lê piştî salvegerê jî ew peywendiyê me bi van jinan re her ku biçe berdewam bike. Yanî tenê bi kampanyayê ne ama ev kampanya bibe wesîle ku em peywendiyê xwe ya jî meselen em bêjin nîqaş li gel gelek sazî dezgehên rêxistinê jinan berdewam bikin û ev bibe wesîleyek ku em bi hev re yekîtiyekî jinan tekoşînekî hevpar bidine avakirin. Yanî ji xwe berê de dema ku em bêjin xebatên li Şingal de Tevgera Azadiya Jinên Êzdî pê re dibûn yanî jin ji Iraqê dihatin dawetkirin. Bi taybetî jî em bêjin ji cihên weke Cinûb, mesela Nasiriyê, Mîsan ji gelek muhafazên Iraqê jin dihatine Şingal tevlî xebatan dibûn. Xebatên ku weke Tevgera Azadiya Jinên Êzdî ji bûna serokatî dihatin lidarxistin weke komxebat çalakî. Yanî peywendiyê me bi jinan re dawetkirinê wan ê Şingalê jî em bêjin çêbûye. Di demê pêş de jî meselen çalakiyên ku di Şingalê de çêbibin em biçin gel wan ew werin gel me wisa yanî bi hev re danûstandinekî wisa zindî zindî çêbibê zêdetir jî wisa em ê bikaribin fikrên xwe bi hev re parve bikin. Yanî ji aliyê hikûmeta Iraqê ve meselen gelek car demê ku jin dixwazin werine Şingal astengî derdikevin rastî. Ji bo ku meselen di rûyê ragihandinê de her wisa hatiye diyarkirin ku ji te Şingal cihekî ne bi ewle ye. Ji bo wê yekê jî meselen gelek cara yanî em bêjin astengî ji bona jinan tê derxistin dema ku jin dixwazin werine Şingal tevlî xebatan bibin. Lê meselen em bêjin weke Tevgera Azadiya Jinên Êzdî îro meselen em bêjin di Şingal de em tevgerekî meselen em bêjin siyasî ne, tevgerekî civakî ne, tevgerekî siyasî ne. Bi taybetî jî di giştî di gelek aliya de dema ku em bêjin wisa astengiyên ku em rû bi rû tên mesela di Iraqê de yanî dibêjin rêxistinekî jinan divê tenê civakî bê yani tenê mesela sivîl bê wisa siyasî zêdetir mesela tenê wisa aliyê wê sivîl aliyê wê civakî derdixine pêş yanî. Tişta ku em jî dixwazin meselen di Iraqê de pêş bêxin li gel van jinan em nîqaş dikin êrîşê ku anha li ser jinan hene bi taybetî jî di Iraqê de em bêjin rojek nîne jin rastî lêdanê, jin rastî şidetê, jin em bêjin rastî neheqiyê neyê. Ev êrîşên li ser jinan hemû êrîşên siyasî ne. Ji bo yekî jî tekoşînekî siyasî pêwîst e. Tekoşînekî ku jin bikarin bi hev re di hemû aliyan de wisa tekoşînekî berfireh bidine meşandin. Yanî herî zêde jî wisa astengî dema ku derdikevin ji aliyê hikûmetê de yanî di vê al de derdikevin lê ew ê di vê al de jî wisa yanî em van astengiya jî nas nakin û em ê hîn xebatê xwe li gel van jinan berdewam bikin.